Bismillahirrahmanirrahim. Beriya niha ji bo ku dihate pirsîn ka gelo zilam şîrê jina xwe bixwe helal an ne helal a? Yanî jina wî jê tê berdan an nayê berdan? Me bersiv dabû me gotibû helal e yanî karê bixwe. Bixwe jî jina wî jê nayê berdan. Lewra kengî tu şîrê pîrekekê bixwe tu dibê kurê wê pîrekê ew pîrek dibê dayika te eger di bin du salî re bê. Lê ku ser du salî re zarokek şîrê pîrekekê bixwe nabê weledê wê pîrekê ew pîrek nabê diya wî yê şîr. Lê jî her çi qal we ecêb û xerîb jî hatibû ez ê nihayî de ez ê pirsekê ji we kim. Eger ku êdî jin şîrê mêrê xwe bixwe ma helal e an na? Yan jin bê zina mêrê xwe şîrê mêrê xwe bidê zarokine xerîb. Ma gelo helal e ne helal e, caiz e an ne caiz e? Ez ji we dipirsim. Bi rastî her meseleyeke ilmî heq e ku miletê Misliman pê zanibin. Belkî hûn bi çavê heneka jî hûn ê mêzênin. Yan vanê kafir henek û tinazê xwe pê bikin. Bikine girgir jî lê ev jî meseleke ilmî ye ez ji we dipirsim. Ku jin şîrê mêrê xwe bixwe helal e an ne helal e? Yan jin şîrê mêrê xwe bidê zarokine xerîb ma gelo helal e an ne helal e? Kerem kin bersivê bidin lêkolînê û teftêşekê li ser vê bikin. Me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.